Belê me grafîk vîdeol ji we re amade kiriye. Em ê behsa wan her du naveroka wan raporta wan her du rêkxistinan bikin ku bi hev re amade kirine. Rêkxistina Lêlûn û Rêkxistina Sûriyên ji bo Rastî û Dadmendiyê dibêjin li herêma Efrînê binêrin li 114 cihan Daristan li wê derê rastî birîna daran hatine. Yanî darên daristanan birîne, 57 daristan ziyanên mezin dîtine li Efrînê. 57 daristanan li herêma Efrînê ziyan dîtine, ziyanên gelekî mezin dîtine. 42 daristan darên wan bi zorê hatine birîn. 42 daristan, 15 daristan bi şêweyekî beşî yanî beş bi beş perçe perçe ziyan gihîştiye wan. Lê 19 cureyên darên daristanan hatine belgekirin, yê van rêkxistinan belge kirine. Meselen ku rastî birînê hatine ew dar 19 da cureyên daran, darên cuda cuda ne Kurd bêhtir wan navên Kurdî li wan kirine li herêmên xwe. Ev jî hatine belgekirin yanî 19 cureyên daran li wan daristanan hatine birîn. 43% ji 43% ji darên daristanên Efrînê piştî 2018 yanî piştî dagirkirinê hatine birîn geleke yanî hema hema bêjin nêzîkî 50% darên daristanan piştî 2018 hatine birîn. Şeş daristan li Efrînê yên herî zêde ziyan dîtine. Ev daristan jî bi nav û bi foto bi dîmen hatine bi wêne hatine belavkirin. Gelek zanyariyên hûr kûr di raportê de hene. Ji 36 şahidan ev naveroka vê raportê hatiye hazirkirin. Yanî 36 kesên ku şahid bûne li ser birîna daristanan ji van her du rêkistinan re behsa birîna daristanên darên daristanan kirine. Ha yanî darên ku li wê derê xabe jê re dibêjin. Baş e. Ev girîng e min hez kir di vê bultena îro de em bêhtir behsî vê mijarê.